Ji ber wê em dest bernama xwe dikîn xêrhatina hewe dikîn. Şexsê fermandar Heval Sabrî Masoro Hevalî Şivan de em tevahî şehîdên Kurdistanê bîr tênîn, bejna xwe li berê wan tewînîn, hewa vedixwînin deqek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. 47emîn salvegera cejna vejînê ya 27 Mijdarê serî de serokatî, gerîla, tevahî hepsî zîndanan hevalên welatparêz pîroz dikîn. Sureco Çalakiya ji bo azadiya serokatî ya statuyê ji bo Kurdistanê hatî destpêkirin bin pêşengetiya Meclisa Îştar de ev du sal û çar meh û 20 roj in didomet. Heta azadiya serokatî garantî nevitin çalakiya me dê berdewam biketin. Sureca aşitî Hatî destpêkirin ya 27 Sibatê ji terefî Serok Apo ve ev neh mehê xwe temam kirin. Ji terefî rêxistinê ve gavên erênî hemî hatin avetin. Lê mixabin ji dewlet ji terefî dewleta Tirk ve hêj ji derveyî hevdîtina bi Serokatî re ti gavên netewî nehatin avetin. Ji bo wê em bangewazî dikin her çar parçeyên Kurdistanê bang dikin çalakiyên xwe yên demokratîk Şêwaza herî bilind meş û mitîngê xwe bilind bikin. Ji bo em destî serokatî xurt bikin, ji bo em dewleta Tirk neçar bikin govên hiqûqî werin avehtin. Ji bo wê em heyvik maye em dikevin sala 2026 an de. Hêvîdar in 2026 bibit azadiya Serokatî azadiya Kurdistan e. Ser we esase em dibêjin yan serkeftin yan serfketin. Bijî Serok Apo bê Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo. Serkeftin şewara.